إن الحديث عن أي مؤتمرات دولية وحلول سياسية للوضع في سوريا يصبح لغوا لا معنى له في ظل هذه الوحشية. Desteya Bilind ya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyeyê doh êvarî û piştî gerentiyên navdewletî û Emerîkî bi avakirina Desteya Hukûmdariya Veguhêz û kar li ser bidawîanîna azarên gelê Sûriyeyê biryar da di Kongreyê Cenêv sê de beşdar bibe û îro berê xwe dide Cenêvê. Şanzerê Navdewletî bo Sûriyeyê Stîven Dî Mistura di kongreyekî rojnamevanî de û piştî ku civîna xwe bi şanda rejêmê re bi dawî anî ragihand ku şanda opozisyonê roja Yekşemê digihe Cenêvê û eger heye di heman rojê de bi wan re bicive. Her wiha Dî Mistura tekez kir ku danûstandin wê ne tenê li ser mijarên siyasî bin lê belê wê li ser rewşa mirovî jî wê bê rawestandin. Ji aliyê xwe ve berdevkê Desteya Danûstandinan ya Opozisyonê Salim El Muslit ragihand ku armanca wan ji çûna Cenêvê ji ber bizanin ta çi radeyê aliyê dî cidî ye ji bo destpêkirina danûstandinan, piştî ku opozisyon hin gerentî li ser bicîkirina biryara 2254 bi dest xistin. El Muslit diyar kir ku şanda opozisyonê ji 17 kesan pêk tê ku tevahiya endamên Desteya Bilind ya Danûstandinan tê de ne. Her wiha Serokê Desteyê Riyad Hicab wê sibe biçe Cenêvê û li ser bingeha encamên civîna wan bi Dî Mistura re wê derbasî danûstandinan bibin. Di daxuyaniya ku Desteya Bilind ya Danûstandinan ragihandî hatiye ku Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry piştgiriya welatê xwe ji biryara navdewletî re tekez kir û bi taybetî beşê girêdayî bi rewşa mirovî ve di rêya rakirina dorpêçê û serbestberdana girtî û dîlan û rawestandina êrîşên bê armanc li ser sivîlan her wiha piştgiriya Amerîka ji qonaxa veguhêz re tekez kir. Ji aliyê xwe ve hin welatiyên Sûriyeyê li pêş avahiya Netewên Yekgirtî ya ku civîn tê de tên lidarxistin, xwepêşandanek lidarxistin û tê de bang kirin ku kuştin û dorpêça li Sûriyeyê were rawestandin.